Helbesta Belqîs. Helbest a helbestvanê navdar Nîzar Qebbanî û wergerîn ji erebî de Ebram Şahîn. Helbest dibêje, Spas ji we re, yara min hate kuştin, spas ji we re. Nuha hûn dikarin peyalekê li ser gorna pakrewanê binoşin. Û helbesta min bi xênistî hate kuştin. Gelo di cîhanê de kîjan netewe Xeyn ji me helbestê dikuje. Di dîroka Babil de Belqîs çelenga şahbanûyan bû. Di zemîna Îraqê de bejndirêja darên xurman bû. Gava dimeşî, tawûs digel dimeşîn, pezkûvî li pey diketin. Belqîsê wey jana min ê. Wey jana helbestê gava pêçî pê dibin. Gelo piştî porê te dê gulegenim derkevin? Wey nîneweya keskeşînê, wey deliya min a kejê, wey şepêlên Diclayê. Buharî Xirxalên herî şîrîn dikirin pê. Belqîsê, tu hatî kuştin. Ev çi netewake erebî ye, bi xinistî dengê bilbilan dibire. Kanîn Semewel û Muhelhil, kanîn pêşrewên pêşîn. Lo eşîre ne eşîre xwarin, rûvî ne rûvî kuştin. Û pîrhebok ne pîrhebok kuştin. Heyva min ê. Sond bi çavên te yên bi milyonan stêrk xwe lê digirin. Ez ê ecêban derbarî ereban bibêjim. Ma palewanî dereweke erebî ye? An dîrok wek me derewîn e? Belqîsê, ji ber min badxûm nebe. Li pey te roj kenarên deryayê ron nake. Di vepirsînê de ez ê bibêjim êdî diz kincên şergeran li xwe dikin. Ez ê bibêjim jî êdina serokê Şehrezad wekî belênderan bûye. Û ez ê bibêjim ku çîroka ronahiyê hineka herî bêvac e. Em eşîrek in di nav eşîran de. Belqîsê dîrok ev e, çawa merov baxan û herîşkan ji hev cuda dike, wey pakrewanê û helbestê û dawpaka zelalê seba li şahbanûya xwe digeriye. Desilavê li cimawiran vegerîne ey xatûna şahbanûyan. Wey serbilindiya hemû serdemên Somerî. Belqîsê, ey çivîka min a herî şîrînê û îkûna min a herî giranbuhayê, wey rondikên li ser henarkirûyê mejdeliyê weşiyayê. Ditirsim gava min tu ji kenarên Ahzamiya veguhestî bûme sebema serê te. Beyrût rojê yekî ji me dikuje û rojê li qurbaneke dîtir digere. Mirin jî di fîncana qehwa me de ye. Di kilîla mala me de ye, di gulên balkonê de ye, di pelên rojnaman de ye, di tîpên elfebayê de ye. Belqîsê, ev in em. Dîsa derbasî serdemên cahiliyetê dibine. Ev in em. Dîsa vedigerine hovîtiyê, vedigerine paşdemanê, çepeliyê, nîzmîtiyê, dîsa derbasî serdemên berberiyê dibine. Serdema ku nivîsîn tê de koçberiyek e di nav du fragmentan. Serdema ku doza tenha kuştina pakrewanekê ye di zeviya wê de. Gelo hûn evîna min Belqîs dinasin? Di pirtûkên dilketinê de ew nivîsîna herî girîng bû. Ew tevlîbûna herî xweş bû. Ji gula qedîfeyê û mermerê ve. Binefş di çavan de radiket û ranediket. Ey bihneke di bîra min de yê. Belqîsê, wey gorneke rêwiyê di nêv mij de. Li Beyrûtê piştî axaftin kuştin, tu jî mîna hemî xezalan kuştin. Belqîsê, ev ne nalînek e, lê ereb werbûne dojehê. Belqîsê, bîre werin em. Bîre werin. Mala biçûk jî li mîra xwe ya paşê li bihên xweş dipirse. Li nûçeyan guhdarî dikin lê nûçe ne zelal in, ti hina me naşkînin. Bilqîsê, kêr giha hestûyan û zarok nizanin çi diqewime. Ez jî nizanim çi bibersivînim. Ma tu yê piştî çend kêlîkan li derî bidî? Gelo tu yê paltoyê zivistanê ji xwe bikî? Bi bejna çeleng rû li kenî dîsa vegerî? Tu yê bi rûgeşî wek kulîlkên baxçan dîsa vegerî gelo? Belqîsê, guldankên te yên kesk hîn li dîwaran digirîne û rûyê te hîn li pêş neyînik û perdan digere. Çixara te ya pêketî hîn venemriye, dûmana xwe qayil nabe bar bike. Belqîsê, serjêkirî ne em, ji dil serjêkirî ne. Û çav li seran mat mane. Belqîsê çawa te roj û xewnên min birin, bax û werz maf kirin. Xanima min ê, yara min ê, helbest û bînahiya çavên min ê. Tu çivîka min a herî bedewî. Çawa ji min reviyayî? Belqîsê, nihanî dema çayê Îraqiyê bêhnxweş û giran e. Ka dê kî peyalan belav bike ey Zerafayê? Ma kê Ferat û gulên Dicla û Rusafayê guhestin mala me? Belqîsê. Xem min qul dike û Beyrûta tu kuştî hay ji tawana xwe nîne. Beyrûta ku tu jê re yarî nizane ku heyv vemirand û yara xwe kuşt. Oy li min ê Belqîsê oy li min ê. Hemû ewr li ser te digirîne, gelo li ser min dê kî bigirî? Çawa bê deng û bêyî dest bidî min te bar kir? Belqîsê, te çawa li ber bahozê em hêlan mîna pelan dilerzin, te em hersê wek perreke wendayî li bin baranê hêlan gelo te xema min nexwar? Ez mîna Zeyneb û Omer pêdiviyê evîna te me. Belqîsê, wey gencîniyeke efsaniyê, ey rimekî Îraqiyê, daristaneke Lebananê. Wey ji stêran poz bilindtirê, te ev hêrs tev ji ku anîbû? Belqîsê, wey hevalê hogirê nazenînê Mîna gula Dawûdiyê, Beyrût li me teng bûye, derya li me teng bûye, dever li me teng bûne. Tu ne ew mirova ku dubare bibe, teka Belqîsê tune. Di têkiliya me de hûrikên biçûk min serjê dikin Belqîs. Kêlîk û çirke jî min siza dikin. Her toqekî te yî biçûk çîrokeke xwe heye û ji her gerdeniyekî re du çîrok. Heyanî bi mûçikên te yî zêrîn. Min bi dilovaniyê dinixmînin û dengê Îraqiyê zîz ji perdan, kursiyan, feraxan têt. Ji neynikan tu derdikevî, ji gustîlkan, ji helbestê, ji şemalan, ji peyalan, ji meya mor derdikevî. Belqîsê bira tenê te jana cih zaniba. Li her koşakî mîna çivîkekê difiriyayî û mîna daristana Beylesanê hilm dida. Li vir te cixare dikêşand. Li wir te dixwand. Li wir wek dareke xurman te por şeh dikir. Û mîna şûrekî yemenî dihatî nik mêvanan. Belqîsê, kanî şûşa girilanê, hesteyê hêşin, kanî çixara kentê ya ji lêvên te nediqetiya. Kanî stranên Haşimî li bejna Mîhrecan şeh dîroka xwe bi bîr tînin, di cih de hêsran dibarînin. Gelo şeh jî jana bîrêkirinê dizanin? Belqîsê, Ez im ê nav alawiya êgir û dûmanê di asê ye. Zehmet e Ji xûna xwe derkevim. Belqîs, Wey mîrê, evî tu di şerê eşîran de dişewitî. Derbarê koçberiya te çi binivîsim? Axaftin riswabûna min e. Di nav komên qurbanan de li stêreke rijiyayî em digerine. Li tenekî wek neynikan weşiyayî em digerine. Yarê, em dipirsine gelo ev gorna te ye yan gorna erebiyetê ye? Belqîsê, ey benavaya ku bi şaxên xwe ez nixwamtim, ey zerafaya serbilindiyê. Belqîsê, sernivîsa me ya erebî ye ku ereb me bikujin û goştê me ereb bixwin, zikê me jî ereb qul bikin û gorna me ereb vedin. Em ê çawa ji vê sernivîsê rizgar bibin? Xencera erebî stûyê mêran ji hev dernaxe, stûyê jinan ji hev dernaxe. Belqîsê, heke tu dan teqandin li ba me hemî cenaze pêşî û paşî li Kerbelayê ne. Êdî dîrokê naxwînim. Agir bi tiliyên min ket. Kirasê min jî giş bi xwîn bû. Em dîsa derbasî serdemên kevirîn dibine. Her roj hezar salî paş davedigerine. Li pey koçberiya çavê te li Beyrûtê derya dest ji ber kar berda. Hozanî jî li peyvên helbesta xwe yê ne sergîhayî dipirse. Ti kes jî pirsê nabersivîne. Belqîsê, xemgînî dilê min wek pirteqalekê digivûşe. Nuh bi aloziya peyvan diheşim. Bi bêtara zimên diheşim. Ê peyam dahanîn û derxistin ez bûm. Niha jî nizanim çawa peyamê dest pê bikim. Şûr di goştê navtenga min û navtenga derbirînê re çikiyaye. Şaristanî hemû tu yî, Belqîsê. Jin şaristan e. Belqîsê, tu mizgîna min a herî mezin î. Gelo kê mizgîn dizî? Tu nivîsînî berî bi nivîsîn be. Giravî û minareyî. Belqîsê, wey heyva min a ku di nêv keviran de binoq kirin. Nuh perde vekişiya. Nuh perde vekişiya. Di vepirsînê de ez ê hewal bidim, navan dinasim. Tiştan jî, girtiyan jî, pakrewanan û xizanan û neçaran. Ez ê bibêjim ku serbir kujerê jina min û serçavên hemû asayîşan dinasim. Ez ê bibêjim rûmeta me bênamûsî ye û teqweya me çepelî ye. Ez ê bibêjim xebata me derew e û cudahî nav siyaset û şermûtiyê de tune. Ez ê di vepirsînê de bibêjim min kujer nasîn. Ez ê bibêjim dema me ya erebî bi serjêkirina yasemînan pispor e û bi kuştina pêxemberan û kuştina hemî resûlan pispor e. Heyanî bi çavên kesk be ereb dixwin, heya bi keziyan be û gustîlkan be, bazinan û neyînikan û lîstikan be, heyanî bi stêran be, ji welatê min ditirsin, sedemê jî nizanim. Heya bi firindeyan be, ji welatê min dibizdin û egerê nizanim. Heya bi kewkeban, keştiyan û tavan be, heya bi defter û pirtûkan be û hemû tiştên çelengî û şepalî hemû dijî ereban in. Dema tena te ye şewqîn weşiya Belqîsê, ey mirariyeke buhayê, ez honijîm, gelo kuştina jinan xulyayeke erebî ye? Lê em ji berê de pisporên tawanê ne. Belqîsê, Wey mehîna min a bedewê, ez ji hemû dîroka xwe fedîkar im. Li vî welatî mehînan dikujin. Li vî welatî mehînan dikujin. Belqîsê, Ji dema tu ser jê kirin wey welata herî şîrîn. Mero nizane çawa li vî welatî bijî. Mero nizane çawa li vî welatî bijî. Ez hîn xwîna xwe didim bo yê cîhanê dilşa bikim. Ezmanan xwest ku mîna pelên zivistanê bi tenê bimînim. Ma helbestvan ji malzaroya xemgîniyê tê zayîn. Ma helbest li dil derbeke bêderman e. An yê ku dîroka girî di çavên wî re dertê ez tenê me. Di vepirsînê de ez ê bibêjim çawa xezala min bi şûrê Ebî Leheb mir. Hemû diz ji Oqyanosyayê ta Kendavê wêran dikin, dişewitînin, talaniyê dikin, bertîlan dixwin. Xwe li jinan datînin wek Ebû Leheb dixwaze. Hemû seg karmend in, dixwin, mest dibin li ser sifreya Ebû Leheb. Tenek genim ne tê çandin bêyî şêwra Ebî Leheb. Ti zarok bal me ne tê jiyanê bêyî ku dayika wî carekê xwe nekiribû hembêza Ebû Leheb. Ti zindan li ba me ve nabe bêyî şêwra Ebî Leheb. Ti ser jê nabe bêyî fermana Ebî Leheb. Di vepirsînê de ez ê bibêjim çawa mîra min hate hingavtin, çawa Feyrûzê çavên wê parva kirin, çawa porê weke çemên zêrîn diherikî parva kirin. Ez ê bibêjim çawa katên pirtûka wê ya pîroz talan kirin û agir pê xistin. Ez ê bibêjim çawa xûna wê rijandin, çawa tevê wê birin, ne gul û ne tirî tê de hêlan. Ma di dîroka ereban tev de serkeftina tenha mirina Belqîsê bû. Belqîsê! Wey yara min ê, heya bi sermestiyê. Pêxemberên derewîn li ser totikan rûdinin û li gelan siwar dibin. Ti rîsalet jî nîne. Heger ji Filistîna xemgîn. Stêrek an pirteqalek anîbana. Heger ji kendavên Gazayê kevirekî biçûk an guhmasiyek boyî me anîbana. Heger ji 25 salan da zeytûnek rizgar kiribana an leymûnek vegerandana pê rûreşiya dîrokê hil kiribana min ê kujerên te spas bikirana. Belqîseyê, wey ez perest, heya bi mestiyê. Filistîn berdan da ku xezala min bi xinisî bikujim. Di vê demê de helbest dikare çi bibêje? Di vê dema şuûbî yê mecûsiyê tirsok de û cîhana ereb binpê ye, tepeserkirî ye, zimanbirrî ye, El-Uqdul Farid çi ye? El-Axanî çi ye? Serkeftina tawanê ne em. Yarê, tu ji dest min revandin, helbest ji ser zimanê min revandin, nivîsîn revandin, xwendin revandin, min dalî jî, om dî jî. Belqîsê, oy Belqîsê! Ey hêsirên li ser ebrûyê kevanê diweşin. Min kujerên te fêrî razên evînê dikirin, lê berî fêrkirin xilas bibe, mehîna min kuştin. Belqîsê, lêborînê ji te dixwazim. Belkî jiyana te kete ber jiyana min, nizanim. Belkî mebesta kujeran ku peyvên min vemrînin. Di dilovaniya Xwedê de rakeve wey çelengê, helbest li pey te bê çare ne, zerîtî bê çare ye. Ê nifşna zarokan li keziyên te bipirsin, ê nifşna evîndaran derbarê te bixwînin. Ey mamosteya Torînê, yê ereb rojekê binasin ku pêxember kuştin, pêxember kuştin. Nîzar Qebanî, sala 1981 an, wergerîn Ebram Şahîn, sala 2008 an. Zor spas ji bo guhdarkirinê.